Dil di bin tesîra bi dilgotinên ji rehê. Dema bihîstim li ser axa te min hiştibû tenê. Tembûrên dîwana wejeya Kurdê xeydî bûn ji hev her kevnedemê. Tenê mabûn mîna kevirên bircên ji avabûna şaristaniyê. Tevî dengên havirdorê kêm lêda û diavêt dilê. Dema bêhna bayê di nav xwezaya sembola azadiyê. Bêhna ji gotinên belav dibû ji du lêvên vizand guh û rihê. Tengezariyên min neman li gel nanhêvîrê bi tîna dewa ji dewkulê. Jînê dîsa rabû dotira dinê bi vejîna eşqa ji bîranînê. Tinebûna min û ya te çi feyde hîssê didomîne avêtina dilê. Tinebin jî di bin darê lê bi bedenî siyên dilên bi manê. Ji dîroka me lê dide her dem û dewran lêdana dilê. Dûrbûyîna ji hev her tim demên wek dawîdem birîntir ji her carê. Sedema bêhêviyên ji çav mîna sekna şiber mestane lê bê dilê. Jîna eşq û hevahengî didome mîna dem û dewranên her destane. Dest bi destdana evîndaran dibe bêhna hêviyên têkbirina astengiyên bendane. Domandina eşqa bêşikestina herdemî piştgiriya hewlane. Dildarê hev bin bê û bi siyan, her hebe jî bêteqetiya hînkin demane. Lê bi hengî, hevjînî, her hevahengî, mil bi mil, her li dû bin mîna destane, bi dil germî û germane.